Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van kêliyan de li me guhdarî dike, me dişopîne. Her wiha jî hez dike tim û daîm li dengê Dirbêsî FM bi guhdarî bike. Dubare em werine bi xelekekî nû. Ji xwe xeleke me yê vê heftiya hanê bê guman bi dayikekî nû re û li cihekî nû. Niha jî em bûne mêvanê gundê Qerequya Biçûk. Em li gel dayika xwe ne jî bi hev re em nas bikin keça kê ji ku derê ye û çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Aha sala. Çawa ye roja te çi ye? Sax be Xwedê te bisirîne. Sax be. Yadê kam te nas bikin navê te çi ye? Navê me Remziya ye. Çawa? Te ji ku derê ye? Tu keça kê ye? Sorê min Tirkî me. Tu ji Bakurê Kurdistanê? Ha. Belê. Tu keça kê ye yadê? Ez keça Abdulkerîm im. Ser çava. Ha. Ka niha ji min behsa jiyana xwe bik. Jiyana te çawa? Jiyana me zarok va negabûn dergê ha. Belê. Berê ne weka niha bû. Berê zaroka tişt nedigotin. Lê ana tê dê mesel de sala bavê xwe kude, kalkê xwe kude, heyata xwe gişî bike. Ê berê ne wilo bû ha. Rast e. Berê. Niha ji min bêj li Bakurê Kurdistan cihê ku tu lê bû çawa bû? Bi xwedê gund wek vê de bû. Ew cok vir bû. Gund bû. Gund bû ne beled bû. Belê. Hûn û kê li wê dera we jiyan dikir? Xanî Sorî. Tu kê bûn? Malbata we bi giştî bû? Malbata me bavê min miribû ez û ca xwe bûn û du birê me hebûn xwek me hebû. Belê. Û jiyana te li wê dera çawa bû yadê? Jiyana me çawa bû karê hindir bû ma çawa bû firaq bûn û xwarin bû ew şuştin bû ew tişmiş bûn hindir ne raxistî bû weka na. Çima hindir ne raxistî bû? Ê wê çawa wilo bû wexto wa bû. Yanî wê çaxa hanê ez bêjim wek tu raha wan tune bû ya çawa? Ne ke tune bû ne edet bû. Ne ne edet bû raxistana ha. Belê. Û ya dê ez bêjim wê dera hanê tê bîra te meselen zaroktiya te çawa bû, tu çawa te çawa derdiket, tu kengî dihat, te çi dikir li Bi xwedê ez malê dernediketim. Bavê miribû ca min te li ser me bû. Belê. Em du lawik û du keçik bûn. Belê. Ya mêr nekir li ser me ma. Bi xwedê ez hundir derneketim. Û negihan derkê jî min 17 sal bû emrê min 17 sal bû. Emrê te 17 sal bû dema tu daket vê derê. Eh. Erê wala. Dema tu ji bo çi daket? Tu kê hûn hatin? Ez û tiyê xwe, tiyê me hat dû me. Belê. Tiyê me zilamê mesir bû. Belê. Em li Hemdûnê derbas bûn, xaniyek li li ser xirbe bû. Belê. Di du de hewyeya bûn. Keçika ku xwe şik bû, ji min digot, Ilim te wî hevdû revandî. Ya de welleh tu yê min e, layê metka min e, wî nerevandî. Digot na te wî hevdû revandî ciya ji werdînim. Ya û diyê min jî. Ciyekî dûr hatî ciyekî dûr. Bayê bêrîn û peşkê baranê ji Hemdûnê heya Amûdê peyatî çû. Seyare negiyanê. Erê. Û saet yek em ji wir meşiyan em hatin malê. Belê. Ê wê dere tu ji bo tu daket vê dere hanê te malbata xwe hişt û tu daket vê de. Ê min hat mêr kir goy. Tu hat zewicî. Ji cihekî çû cihekî ji bo jiyana xwe temam bike. Erê îca piştî tu hat vê dere jiyana te li vir çawa bû? Jiyana min li vir jî bi xwedê hundir bû mal bû hundir bû. Ma kar tune karê malê bû. Firaq bûn û hundir bû şitin bû. Berê. Berî me rê derxel de çûn beriyê pez me ze bû ê me tune bû em neçûn beriyê. Belê. Ew ji ber tune bû pezê we hûn derneketin. 15 20 kulakê me hebûn em pê derneketin beriyê. Belê. Vê dera di nav hewşa xwe de te wan xwedî dikir. Belê. Yanî niha ez bêjim tu ya bo we ji hev hez kir we çawa kir? Wellahî me hevdû nedît bo heya em hez bikin. Hevdû jî Ji bo tu bikin. Bi Xwedê bê henek me hevdû nedîtibû. Wellahî me li vir hevdû dît. Û piştî zewacê jî hezkirin çêbû, zarok jî çêbû. Me zev hez kir. Belê. Te gelek jî hez kir ne? Wî gelek ji min hez kir, min jî gelek jê hez kir. Piştî em zewicîn. Yanî niha emrê te 17 salî bû. Dema tu zewicî te wilo tişkî giran nedît meselen tu yanî tu jiyanekî hat jiyanek din, tu cihekî hat cihekî din. Na Xwedê. Na na wellahî min nedî. Bes aciz bûm ez aciz bûm ha. Erê ji ber tu cihekî din hat cihekî din. Yanî hatim cihekî xerîb min nedîtibûm ke ne pîrek dîbû ne zilam dîtibûn min ne zarok dîtibûn kesek nedîtibû. Belê. Ew bi xwe jî merivê te ya bû. Layê me dika min e wey. Erê. Cawî xwe bavê min e. Berê. Niha ez bêjim te dema berê te wî nedît meselen te nas nedikir kesayetê Na min nedî Xwedê min nedî. Belê. Welleh min nedî wî. Niha ez pirsekê bikim belkî ne cihê xweşî de be. Lê ya bo lê hêjayî tu ji bo wî daketî hev. A. Yanî xweşik bû baş bû. Xwe xweşik bû baş bû. Ana. Maşallah hey tu jî xweşik e. Xwedî telefon neba te sûretî bidîtaya. Yala ana bernamca xwe xilas bikim sûretî jî vînê Na na telefonê de Ekrem len malê. Belê. Erê welleh. Ya de niha piştî tezewicî jiyana te li vê dera çawa bû? Ya bo ji te baş bû ne wilo? Ya ya bo hay li min ve ewiya. Çima? Şamê çû Helebê karê wî hebû yanî diçû karê me kurdîtiyê dikir ne? Belê. Ha. Ez tenê bûm nav di şirîka pê di jintiyê me hebûn. Belê hûn giş di malekê de Em di bûn. malekê de bûn. Ya vê dawiyê ji hev veqetiyan her du jintiyê min jî veqetiyan. Belê. Ya de jiyana we çawa bû hûn sê jin di malekê de bûn û Xwedê zarok jiyana me adî bû tişkî adî yanî em carna jintiyan me kulek hindik bûn cî çû beriyê du cara çû. Belê. Êm ez te dî ez nikaya neçûm çû beriyê. Çima tu neçû wê çaxa? Te nexwest te here ya te hez nedikir tu vî karî Na bikî? tune bû. Kulek me 24 pênc kulek bû. Îca ew wan dibir Ew ji tê diçû wa diçû carna diçû. Heval meval hebûn bi wan re diçû. Belê. Ya dê niha ez pirsekê bikim. Dema ew diçûn tu li vê dera tu li malê dima bêguman te rêvebertiya mala xwe dikir. Yanî tu li mala xwe paqij dibû te karê malê dikir û ew jî diçûn beriyê wan. Ew jî çûn beriyê. Çi xwarin ji wan çêdikir wextê dihatin? Xwedê dihatin xwe neadî bûn. Me merê ferû ji wan tune bûn ê malê bûn mirîşkê malê bûn. Rast e. Me dîk ji wan re di dîk şerê dikir ê malê. Erê. Tu dî mêvan bûn dihatin. Niha xwarinê wê berê herî bêtir çi bûn? Dişûn xwedê xurme bûn û meyîr bû, dew bû, ev mas bû, şorbe bû ji qewna te ve. Wekan ha ji ku ye te dê nizam çend û da çend û da. Tabaq û meqlûbê û Tune bûn vana giş tune bûn. Bi xwedê hêrayî bû, serbizêr bû, navê çi ye bilxur bû û şorbe bû evana bûn. Merge û meyir. Niha ez bêjim xwarinê li Bakur jî eynê xwarin we çêdikir. Eyn wa bûn wilo bûn wekey bê de bûn. Yanî ez bêjim wekî çand wekî. Ya dê emrek ma 6 sal emrek ma wê çaxê ne wek niha bû wey. Belê rast. Le anha pêşketî na cahil jî va ma ne hûn cahil in hûn pêşketî. Pêşketînin. Herêm Qaşo em pêşketînin. Bes heyana jî em li tiştê we digerin. Erê le. Tiştê berê hîn xweştir bûn. Em dixwazin em jî bielimin, fêr bin, em nas bikin. Di dema berê de çi hebû çi tune bû. Tu mişê yanî çi tune bûn ê hundirê malê bûn, hundirê malê de bûn. Te bi xwe te karê derve nekiriye. Na bi xwe de. Lê niha di nava malê de ez bêjim tiştekê te ser distê xwe çêkiribe. Firax bûn û xwarin bû, şiştin bû, ev tişt miştana bûn. Niha te şiştin jî ser distê xwe dişişt. Hê? Te çek wan ser distê xwe dişişt. He. Te dê xesala wan tune bû wê dema hanê? Hê? Xesale tune bû wê wextê Na hanê? maşko bûn xesale tune giş bi destan me şiştin ewa. Belê. Wa dikirin. Niha bexçeyên te jî tune bû, te tişkî ji xwe re nediçinî di hewşa xwe de. Bexçe ve bîr tune bûn. Bes nizam çend ji wan re dibên bîrê hefriyê li weke wa mala Hesalim. Bîrê hefriyê bûn dedî felaha çê dikirin xwarin çê dikirin pîvaz çê dikirin bacan çê dikirin pişmî şewlo çê dikirin. Te bi xwe tu neçû tu nediket nav wan. Na wellahî neçûm min çû tanî ji bo malê û hew. Bes wan derî felah ji wan re ew tên dixebitin. Belê. Ew tên dixebitin nisbak ji wan jî heye û ji wer jî heye. Ji xwe difirot ji me û xwe re. Belê. Û xwarina xwe tenê me çû tanî û hew. Belê. Niha çi xwesî fêdeya wê hebû ya dê? Min xwe ser wijdanê felaha dimîne. Belê. Bes fêdeya wê baş bû. Wijdanê wê hew wan heba hebû, fêdayî hebû. Mesê wijdan tune ve giş mere nedan. Gelek felah gelek hûn bûn ha. Belê rast e. Wijdanê wan tune ve rê mere nedan fêda wî ne pir bû. Belê. Bes wijdanê wan heba fêda wî hebû wele. Belê. Bes tiştê fêda wê heye çawa ino tu di erdê xwe çêdike û felah be yan jî tu be û hûn difiroşin. Çêdike. Belê. Û ê mere erdê mere yî ha. Rast e. Erê. Li himera hebin herdu. Belê. Niha te nanê tenûrê jî lê nexistiye. Ê na wallah ma ka ez ê ça lê xim. Beriya beriya niha te çê nekiriye. Belê min lê dixist nan. Min got xey tu dibê na. Xwe ana tu bêzê çêkim jî ez nahelim tu çêkî. Na nikarim ma. Bi ser salan min ket ez hewlûmê. Wallah çogê min tune ne. Silamtiya xêrê Ez rûmîşim xwedê te biştirîne xwedê te wirê te bihêle. Te nanê tenûre ça lê dixist? Kê alî te dikir? Dikir xwe de nanê wilo min lê dixist. Niha spî boz bû jî. Na na wala. Qemirand? Pir min qemirand ji xweşik bû nanê mezin bû nehwilo bû. Belê. Erê wala. Min nan lê dixist. Me bîr dikir û min nan lê dixist. Niha te nanê sêlê jî lê nedixist? Walla ne gelekî. Te nedinecihî, te nedizabitî. Bi min nedizabitî. Ne cintiya me koçerî kiribû gelekî nan pê dizabitî nanê sêlê. Belê. Wê tenûrî nizanî, wê me tenûrî zanîbû bes ê sêlê ne pir mir dernediket gelek. Belê ew ji ber gelkî ê sêlê gelkî tenik dixwaze ne wek ê tenûrê. Noke vê sûkê ney felah lê dixin ê sêlê noke sûkê. Belê rast e. Ya dê niha ez pirsekê bikim. Te tiştekî ser destê xwe çênekirî mesela tentene, neqiş tiştê Belê min tentene çêdikir. Tey li vîna jî ekî dihebû. Min tentene çêkir min neq çênekir. Te tentene çû çi çêkir? Te herî bêtir çi çêkir? Lempê lemp hebû terî berê. Min çêdikirin. Rast e. Tentene min çêdikirine. Wê dema hanê qey kehrebe tune bû hetanî li ber lempê we çêdikir. Na jî wê çaxê. Na ma wê çaxê ji ku kehrebe hebû. Ba şêst sal bû ma nayê. Belê rast. Niha we li ber ew lempa hanê çêdikir bes çiqasî wensa wê hebû ne? Wensa wê hebû e. Li ber lempê de me divê tarî bû. Xwedê li ber wê dinirişim min çêdikirin. Erê. Her şevê. Tu kê we çêdikir? Min tenê çêdikir ew. Min tenê zanîbû. Xwe min ji min biçûktir bû nizanîbû. Pêr nedizabitî. Ê me çûm cem jinikê çê dikir ez elimî min çê dikir hişê min hebû. Tu zû tişta dileqitîn. Tu fewren digirt û te çê dikir jî. Ez zû dielimî me zû elimî û xwe min neelimî xwe min nizanî çê kira. Te fêr bikira te bielmanda te tê xista nav de. Na nizanîbû ebed nizanîbû. Nizanîbû sîx bigirtaya. Erê. Tenî me sîx çê dikir tendera. Îda piştî ca ca Siyamed hat û nex çê dikir mî ser tene çê dikir. Erê. Ji bo berdemê bi Enîfa. Rast e. Niha kulina te li vîna jî hebû ne? He. Ne wilo bi nav û deng bû. Belê wela hebû. Niha her kesetekî digot kulîna wê çiqa xweşikê, çi ser wê teebî. Kulîna yê kes ku sor dibû. Erê. Ew ji bo xweşikbûna wê ev nav lê dikirin. Gulên heya ber beşa li vîn bûn. Berê malê berê li vîn bûn. Ana tenê aletê karebên û nizam çi ne. Erê. Ê berê li vîn tenê bûn. Ma digot kulîna filan kesê niza çawa yî. Kes ku soro kara Kurda yî. Belê. No kes ku sor e. Çima wilo wê çibihandin bi ala Kurda? Hingî wilo xweş bû, hingî bi wan şêrîn bû. Îca wê çibihandin bi ala Kurda ne? Ha, belê. Belê. Digot kesk û sor e. Digot kulîna wê kesk û sor e. Niha ew bi xwe rengê wê rastî jî kesk û sor bû herî bêtir. Yan ji ber xweşikbûnê. Vîna gelek xweşik bûn. Belê. Ne. Niha te bi destê xwe wilo xweşik ê nazik jî te wilo neeman te çê. Belê. Carke di du sê daweta laya mitka me bû. Belê. Hatin keçik bûn bes bi emrinkî mezin bûn. Milyon kulîn rê gola go kirasê min jî menîfe we yî. Wallah. Kirasê gil dawetê li xwe kir nefsa wê bû. Ey nefsa wê bû. Wî topî bû. Menîfek me jê bû. Min cem me yê. Me sûkê xwe cem wî dikir wan jî cem wî dikir. Belê. Îca go kirasê min nefsa menîfe we yî. Dikir kiras te jî dikir wê menîfe. Me dê qesem mesem nû derket wê çaxê lê. Qesem têriya min da beta bû nizam jê digotin çi. Erê. Îca mirgê di doçeka min bi Elîfe ke yanî îca keçik diçû ber bi Elîfê digot kirasê min ji bi Elîfe ew. Lê bû cîhan dawet bû lê bû. Got me wîskê bên mala we ji dawetê gotin ji tirkan ber bû. Belê. Îca rabûm hatin mala me ya çi wer gulê got kulînayê çi xweşik e got kesk û sor e. Got Xweda got en kirasê min bîne reha kir destê Xweda got kirasê min ji bi Elîfe te yî. Erê wele. Ya dê niha dawetê we yî berê çawa bûn? Ê dawetê berê ew nameyan çin def û zurne bû te yî. Ew kana cihaz tune bûn. Belê. Def û zirnê lê dixist heft ro bûn. Dawet heft ro bûn. Ha derin derin salê û tên malê. Wek pîrpada. Ê berê heft roja def û zirne lê dixist. Mala mala bûkê mala zave ji hev diket. Belê. Uca mêvanê wan jî giş dihatin ser serê wan ew heft rojê temam. Erê wallah. Belê. Berê. Niha tiştekî din bêjim, ji xwe beriya em bernamej dest pê bikin te bi xwe te got gundê me navê Qerequya biçûk e. Ew we çima ev nav lê kiriye? Tu dê Qerequyê heye. Ê Qerequyê ew Qerequya mezin e îcar min pêya jî li wê nav biçûk. Berê me digot Ezîziyê. Belê. Îcar min şer got min got merive kîme bî kemawî hebû. Belê. Em ez û apê te em pê re karo pê çûn beled. Got me navê gundê we bikin çi? Min got bikin mecbûrî ye em jî mecbûrî tedî em hat. Navê gund jî bikin li gorî zirûfê xwe. Îca navê Ehmed bû. Got welleh got navê te xweş e. Yerî min got mecbûrî hat. Îca na divên Qerequya biçûk. Belê. Ew bi xwe jî hûn li Qerequyê diman yan na? Rastirê berî hûn bizewicin we lê kir. Qerequyê bûn ma di nav erdê xwe me li wê de ava kir. Belê maşallah nav erdê we jî bûyî gundek. Bûyî gundek maşallah. Qerequya biçûk ya gundê mecbûrtî. Qerequya biçûk. Belê. Kenê wê tê bi qerequya biçûk erê du qerequya biçûk. Belê. Yanê niha ez tişkî din bêjim. Di nava jiyana we de bê guman niha hevaltiya we jî hebû. Yanî hevalê te hebûn. Ne wilo? Çi berî tu bizewicî çi piştî tu bizewicî. Tu dît heyata me re de her. E herî bêtir we behsa çi dikir meselen we carna ne distira meselen deng. Me de çina carna me li me dikir. Me lebû cîranê me. Belê. Ya qîzê wî hevalê min bûn di. Îcar em diçûn ser çem me destmêj digirt me li mêj dikir ev tiştê dînî bûnê. Me me carna dîlan dikir me carna diştira me carna li mêj dikir. Erê bi xwe. Niha tê bîra te herî bêtir we çi distira we çi dîlan dikir? Ew stranên berê. Ê tiştek jê nayê bîra te? Na bi xwe. Belê. Tiştek nayê bîra me. Belê. Tu niha kî kêfa te ji dengbêjiyên berê dihat, stranên berê. Na jî kêfa min dengbêjiya tê. Nan guhdarî dikî yan na? Ez guhdarî dikim li wan carna lawkê me kirem telefona wî tenî stran tê de ne. Belê. Ez dibim nawa şiyar im mela dengê bin ki bera dengbê min. Ji ber rakevim. Ya ji ber bîranînê xwe bînim. Dengê wan hez dikim. Belê. Ma herî bêtir tu ji kîjan hunermendî hez dikî? Dengbêj. Dengbêj, tu dixwazî yanî kîjan dengê herî bêtir Ê çû mervekî me bû çû rehmetê. Rehma Xwedê. Navê Îzedîn bû rehma li miriyê te bijî. Belê. Û ew Seîd Gebarî hebû. Belê. Tu ji dengê wî jî hez dikî. Erê. Sinanê wî hebûn tedî mitrib bû jî mikrofona wî weka te hebû orta govendê çû. Min stranê wî jî hez dikir. Stranê ê yanî stranê adî digotina ne yê daweta. Belê. Ez ji wan stranê min hez dikir. Belê rast. Ne yê daweta. Ê. Se fêm dikim. Ê di. Ê gûre li mereş xwe li ber rûnê li ber qedehek çayê vexwe ya fincanek qehwê. Îca terîqa zûrê hemû bavê kalkeyê Emîna Zedînê Mel Îsa dengbêj bû gelek dengê wî hez dikir. Pir zanîbû bi gota li ser şera digot li ser de jî berê wilo bû wext wa. Ser şoreşên giçê dibû distê. Tiştek çê biba wî straneke li min ser wî derxistaya. Belê rast e. Îca min gelek dengê wî xweş bû. Û zanîbû jî wa li hev dihendin an û dam çilo dikir. Belê. Min ji dengê wî hez dikir. Belê. Yanî niha îca tu bixwaz tişkî bêj di dawî de te tiştekî ji bîr kiribe em pirs bikin me jî ji bîr kiribe em bêjin. Çawa? Karekî te ji bîr kiribe tu bêji tiştekî pêkenok bi te derbas bibe. Na xwe tiştek min derbas nebûyî. Tiştek nayê bîra te. Na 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 ebeden. Belê. Em kêfxweş bûn bi dîtina te. Tiştekî te derbas bû jî rastî em pê kêfxweş bûn. Saeta te xweş be. Saeta we jî xweş be. Quwet bijî ji bo te. Sehla. Bi hatina we ser çavê min rûnatinê. Dayik û şovînerên hêja li gel dayika me jî xeleka me vê heftiyanê bi dawî dibe. Ji xwe em hêvîdar in wekêliyên xweş me re derbas kiribe. Rastî jî pir tiştên xweş anî ziman. Him li ber jî em keniyan û em kêfxweş bûn jî bi dîtina wê. Hêvîdar in jî we jî kêliyek xweş me re qedandibe. Niha jî ji bo wê em dibêjin bi xatirê we.